Navê min Meha Mihemed e. Ez ji Kaniya Kurdan im, ji Haretê Zekeriyê me, Şehîd Zekerî me. Em zanin her sal her wextê ew yanî wexteke ew ê heye heşeratan hê derdikevin, kelmêş in ku çi heşerat çi nûî heşeratan hê di havînê de derdikevê. Bes bilmiqabil ew ê me hene. Yanî şexîlê me, emalê me hene, em kedê wan înkar nakin. Her fetre fetre ti nêrî tên malan derman dikin, makîne digerê, sebî û yanî kedê wan jî boşê narê. Kelmêş her ku yan tên derman dikin, kelmêş kêm dibin, heşerat gî dimirin. Xwedê pêxember ji wan razî bê û spasiya wan dikin. Her ku tê jî em dibînin yanî ku heftê carekê nên her deh riyan carekê ille tên yanî haretê derman dikin. Xwedê pêxember ji wan razî bê. Kesê hene ku dibêjin nên bîkon yanî nê li mal in, çûne der merekê ye nabînin. Em yanî em bi xwe dibînin yanî bes êdin nizan. Yanî Kurdan in, Reşa Hesen ez Ew mal tên vê derê dermên direşînin û ew dikin. Tê dermên ê ew ê makîne êvarê derkeve direşînin. Hara de kaniya Kurdanî min xalîsê. Derman her du cara hat reşiya û heywanatî me yî pir e. Yanî ku du cara hera yî dermanî makîneyê reşiyayî di sê cara du cara jî yî hindirx malan reşiyayî. A tên direşînin ne nên bes kêm e. Em dixwazin em hêleke me çol e, lazim du heftan carekê hela hêlê me derma were reşandin. Tema merhê, dimûşkê, her tiştê. Û vê avê kanî jî kermê şezarê me gî mîkê xwe kene rîşe. Wella bena qîzik derkete derve. Ginik bî rîşe. A bibêrî kurê me mamerî qe belkî ew jî nagenê kê qey nikanin. Î hatî me dî du car hat mal hat dermankirin. Î makîne jî 17 heftan heftan careke direşînê. Yanî nebê wella herû tê no. Hefta du cara mesela carek hefte carekê tê di hefte carê dibin tê belkî bargo vîro derdikevê. Ez vir re wayî zê misaj vedikevê kê bakur re mektebê re û derdikevê dorê. Destê wan sax be û dûm hebin û hîn zêde ji me re hûn pê werkin menê heywanetan jêr me darê me ne kermê jî me yî birre were derman kir me nehfa xwe daran jî hê û misilmana bir rû dinin xêra ji me re dişînin. Mişmişa dixwin.